Ya cazat çekobani mayın. Tabii kelime içtimai aha val bir koştu. Hava derece hakine. Onda ki averji mayın. Ya havalı olgutuna. Neler geçtin? Bu hareket ne ki? Ayva. Devleta Türk êriştike û sê roja pir bê hempa dixwazin bên derbasê axa me bibin. Tabî sê roja bersiva jî pir dijwar em dîsa didin. Li berember wê berxwedaniyek pir bê hempa tê meşandin. Mîna şervanên ya pêjem jî cêxatî de digirin û em zev kêfxweşin jî bikû ji bo rûmeta xwe em dixwazin şer bikin axa me yê û wekeviya ku em dixwazin û em her dibêjin ji bo ku em dest bigirin em beremberî û êrişê ku tên kirin bersivê me yê pir dijwar jî çê dibin. Milê Silûk dîsa xwastin bên derbas bibin dîsa li beremberiya bersivên pir dijwar hatin dayîn û kuştiye we dîsa qederek çêbûn. Heya niha jî çi serkeftinekî dest negirtîne kuştiyên we zaf çêbûn kuştiyê xwe hîç pişxwa de diçin. Bixwazin bên jê dîsanê ça hatin ê ji wê xirabtir bizivirin jî. Berxwedaniyê û serkeftinê ku em vir dest bigirin tûlildaniyê Efrînê bit. Yanî hewildanê me yê ji bo navê bit. Dibe Efrîn û li mama berdamûya wê tûlildaniya wê ê li vir de çêbit. Tekçûna ê dişmin taybet devleta Tirk ê li vir de tekçûna wê em hewl didin û em ê pêk jî bînin. Ji bo ku ew ser esasê hebûn û tunebûna me daxivin em jî ser esasê tekçûna we şer dikin û berxa didin. Ev axa me û heyet dayî jî em ê berxa bidin. Em kesekî re jî nayêlin ne devleta Tirk ne Daîş ne ji çi yên dewletên dî cuda ê ku bi hev re dibin yêk re jî nayêlin axa me û em axa xwe diparêzin.